کێزکێن قەحوەیی کێزکێن قەحوەیی کێزکێن تەختکی ژنێکە سەرگرتی 15 یورۆیان ما توچما ئەو قەسی ئەرزانی دپرسە مێرێسێن بێلبۆق ئەڵمانên fêrî dürüm û donerê bûyî şal û şepik li bin wêneyê Bosfora Stenbolê ka dermanê kêzikan penaberekî destjêkirî keçeka Ewropayî mejiyek bi erdê ve herikî stran, kilam, helbest, çîrok, wêje û daçekên wenda bûyî mirovekî parçebûyî beşek bi jineke pêncî salî re li kafeyeka Almanya beşek di zirnazîqeke ji textikan de beşek li bareke dibin dûmana stranên etnîk de beşek li polake zimanî beşek bi keçeke Fînlandî re yekî din li odeyekê tijî kêzikên qehweyî kêzikên textikî ka dermanê kêzikan